Di rojeke weke îro de xebatkarekî Kurd xwedî rol li devera Aliyan ya Rojavayê Kurdistanê di nav refên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya de û Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanî Rojava de di bûyereke hatin û çûnê de jiyana xwe ji dest da. Ciwanê Kurd xebatkar Lezgîn Yûsif, endamê Şaxê Aliyan yê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanê Demokratê Kurdistanî Rojava di bûyereke hatin û çûnê de Beriya heftiyekê ji dîroka îro bê dijwarî birîndar bû. Piştî ku heftiyekê li nexweşxaneya Qamişlo de ma, hewlên rizgarkirina wî û dîtina çareseriyê ji aliyê bizîşkan ve hat kirin. Lê destê qederê dirêjtir bû, jiyana xwe ji dest da, li zêdê xwe gundê Kevrê dana yê li devera Aliyan bi xakê hat spartin. Lezgîn Yûsif endamê Şaxê Aliyan yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ya PDKSê bû. Herwiha cihê xwe wekû endamê Şaxê Aliyan yê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava digirt. Lezgîn ciwanekî pir çalak bû, ji malbateke niştimanî kurdperwer e, ji destpêka ciwaniya xwe ve tevlî rêzên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bûye û bîr û baweriyên wî bi rêbaza kurdayetiyê, rêbaza Barzaniyê Nemir pir bihêz bû, gotar û helbest jî dinivîsand. نحن الكرد أبناء جوتي وهوري وميديا سابقي الحضارة قبل الأمم أبناء آمد ومهابات وهولير أبناء المروءة والشجاعة والكرم أكراد كرد سفراء المحبة والسلام. Lezgîn xwendekarê Zankoya Şama paytexta Sûriyê, beşê wêjeya erebî bû, di sala xwe ya duwan de bû. Ji ber destpêkirina şoreşa Sûriyê û rewşa şer, xwendina xwe rawestand bû. Sala 2019 an li ser vexwendina Şaxê Aliyan yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, Encûmena Xwecihî ya Pakrewan Nesredîn Birhik ya ser bi ENKSê ve, beşdarî di vejandina salvegera yekem ya koça dawî ya xebatkar Lezgîn de kir. Di salvegera yekem ya koça dawî ya Lezgîn de, hevalên rê û rêbaza wî, dost û hevalên wî, seredana gora wî li gundê Kevrê dana kir, tê de gotarek ji aliyê Şaxê Aliyan yê PDKSê ve hate xwendin û gurzek gul li ser gora wî hate danîn. Em bi rastî xortekî halo, ciwanekî halo, endamekî me bi rastî çalak bû. Derçûyê zanîngeha Şamê bû, beşê zimanê erebî bû, mamostayê zimanê kurdî bû. Bi rastî jî Lezgîn gundê devera Aliya hemû jî dibistanê wî bûn. Xort û keçê me hemû jî ser destê wî hatine fêrkirin. Kesekî dixwest daîmen ku miletê wî pêş bikeve û dixwest ku partiya wî pêş bikeve, bi rastî et'abî wî gelek cem me hene. Lezgîn Yûsif ji xelkê gundê Kevrê Dana yê navçeya Çilaxe ye. Ji dayikbûyê pêncê meha yazdehan sala 1983 an e. Bavê du zarokan bû, piştî koçbarkirina wî bi çend mehan kurekî wî yê din hate dinyayê û navê Lezgîn lê hate kirin. Elî Omer. Ez Kurd im, gurê hebûn im, dayika mirov li gerdûn im, pêşmergeyê Mela Mistefa me ar û etûn im, de çawa felek ez bê mal û stûn im. Felek çawa ez bê mal im, ji derdan ez ê kal im, şev û roj ez dinalim, bêje çima û ez kurê Rustemê zal im.